Bînerên hêja hûn bi xêr bên. Ez di vê vîdyoyê de hez dikim li ser pergalekî ser sîstemekî ji bo we pêşniyarekî bikim ji ber ev pergal, ev sîstema ku ez qalayê dikim wê gelekî karê we sivik bike, kerem kin em dest pê bikin. Ez ji vira carê bigirim, nûre dest pê kim. Navê pergalê bi xwe Notion Xal SO ev e. Hûn dikarin li jorê binerin. Ev appa wê jî heye di Appleê de an jî iOSê de û di Androidê de heye. Ev çi ye? Ev malperek e, sîstemekî wekî malperê hûn ji bo xwe bikartînin. Lê ji ti kesî re nevekiriye. Ev hûn bi xwe dikarin va tiştana bibînin. Eger hûn hez bikin, dikarin nivîsekî xwe li deverekî dî jî parve bikin, belav bikin, bidine hinekî dîtir, bidine xwendinê. Lêbelê ev pergal jî ji bo we bi xwe ye. Bi taybet kesê ku di torbendan de an jî di înternetê de di torê de çalak bin, ev pergal ji bo wana bi rastî jî yek e, gelekî baş e. Ew kesên ku serê wa tevlî hev, ew kesê ku karê wa tevlî hev, ew kesê ku em bêjin nivîsê wa tevlî hev, dikarin vê pergalê ji bo xwe bikar bînin ji ber ev wekî arşîvekî ye û ev arşîv jî her tiştekî digire nava xwe û pergalekî xwe sîstemekî xwe heye. Rêzkirina wê gelekî baş e. Hûn dikarin bi hezara, bi deh hezara nivîs bar bikin. Sînorê xwe tune û ev pergal bi xwe ji bo yek şexsî, ji bo yek kesî belaş e, bê pere ye. Eger sê çar kes bixwazin yek pergalê bikar bînin wê çaxê pera didin. Ez bawer nakim pêwîstiya kesekî vêya hebe, eger pir pêwîst kir ku sê çar kes pergalekî bikar bînin, dikarin bi heman pişkê, bi heman nav û paşnav an jî pasword nihêniyê têkevne sîstemê de pergalê ji bo xwe bikar bînin. Em kerem kin bi hev re lê binerin. Nûke niha ez wiha bêjim, dema hûn nû tomar dibin, ez derkevim ji vira carê. Dema hûn têne ser rûpelê vê pergalê, hûn dikarin têkevin cihê xwe tomarkirinê. Li vira bi Googleê ketin ya herî hesane. Hûn dikarin bi pişka xwe ya Appleê jî têkevnê. Lê hûn dikarin bi îmeyla xwe, yanî navnîşana xwe elektronîk û nihêniya xwe, pasworda xwe jî têkevnê. Ji ber ku me berê xwe tomar kiriye, ez yekser bi pişka xwe an jî bi navnîşana xwe dikevimê. Pergal wiha ye, dema hûn nû vedikin sê çar vebijêrek li vê derê ji bo we hatine amadekirin, çend tişt hatine barkirinê, hûn ê ji xwe re rast bikin. Da ji bo hûn bi xwe wekî azmûn, wekî tecrübe wana bibînin, jê fêr bibin, ji we re çend mînak amade kirine xwedanê vê pergalê. Evanê ku hûn dibînin li kêleka milê çapê û rêzkirî ev rûpelin. Li vira hûn dikarin rûpelekî nû bigirine serê. Min eva gava dijwar ev ne amade kiribû, ez jê bibim. Bibirin. Ez jê bibim. Mînak ez ê rûpelekî nû ava bikim. Em bêjin vîdeoyên YouTubeê. Hingî klavye zêde ne. Em nizanim kîjanê binivîsim. Vîdeoyên YouTubeê ez rûpelekî vedikim. Di jêr vî rûpelî de ez pişkekî dî vedikim. Vîdeoyên helbesta. û ez di wira de dikarim pişkekî dî vekim. Vîdeoyên hevpeyvîna. Em niha evina hûn diçin ser vîdeoyên YouTubeê li vira ji we re derdikevin. Em dikarin di vî rûpelî de çi bikin? An jî beriya wê nam rûpelê ku me vekirî here vira. Em dixwazin nexşekî bidinê, rengekî bidinê, tiştekî bidinê de. Aykon an jî remz, an jî sembol, hûn çi dixwazin bikar bînin, di vira de vebijêr hene, hûn dikarin wêne jî, wêneyê ku îkonê hûn bi xwe diyar bikin, hûn dikarin bar bikin li vira. Lê em ê li vira yekî peyda bikin. Elbet kêfam gelekî ji simûra re tê, hava simûrê ye. Me simûreyek danî.
Kover pêwîst e, zemîn an jî berg pêwîst e, berg em dikarin asmana bi rastî mejiyê me hertim li asmana ye, gelekî li hewa difirin ji ber vê bila wiha be. Piştî ku vegirtinê ev in, ji bo va pişkan jî hûn dikarin kover çêkin, berg çêkin, bergekî bo xwe vebijêrin, bila çiya bin, bila çiya bin, çiya, bila çiya bin erê. Zabê çiyayê ku derê zêde? Ha, berhemeyê hunerî ne, berê. Li vira hûn dikarin bi wêne bar bikin, aykonekî diyar bikin, pirşikê ne giring e, lê dîsa jî em mavî kûçikî bixîne. Niha di vê piştê de hûn dikarin di vî rûpelî de çi bikin? Ya rastî ma hûn karin çi nekin? Sîstemekî wiha berfireh çêkirine ya rastî jî mirov lê matbayî dimîne, hûn dikarin tekst bigirîne, hûn dikarin wekî pelekî di navayê de çê bikin, wekî hûn li vira dibînin. Hûn dikarin rojbêj an jî wekî teqwîm bigirine ser, hûn dikarin li vê dirê wekî lîste ji bo xwe durust bikin. Îro divê em bicivin. Li vira demjimêr pazdehê em bêjin sîyê hezîranê em ê herin heyvê. Mînak, ev kar me pêk anî, ev kar me pêk anî, hûn destnîşan dikin tiştê ku we bihûrandiye. Lê ev na wekî arşîv ji we re dimînin. Em werin vira hîna çi dixwazin bar bikin? Sernivîs, wekî bêjin reşa kundirê Mîranî. Li vira ez dîsa sernivîsekî ziravtir ez bêqey. Kundirê Mîranî, erê biçûktir. Li vira sernivîsekî hîn biçûktir. Vê rengên berdewam dikin û hîna gelek mînakê wiha hene xal e, hejmar. Li vira hûn bixwazin têbîniyekî di nava nivîsê de diyar bikin, beşekî. Li vira xetekî li jêr nivîsê di nav nivîsê de. Li vira hûn bixwazin yekî beşdar bikin bi wêneyê wî ve an jî zanyariyê wî ve. Tabela, matematîk, geometrî, hemû hûn çi bixwazin tiştê hûn hez dikin di vira de hûn dikarin em wêneyekî bar bikin, bila wêneyê hezkîfê were vira. Ez vîdyoyekî dixwazim bar bikim, vîdyoyekî bêhnin, vîdyoyekî bêhnin ya ev vîdyoya mitalî ya kekê Ayhan gelekî kêfan bi jê re hat, vîdyoya wî dawî em lê binêrin. Na peyda nabe, em ê ya rojbîn bigirînê. Me vîdyoya xwe jî bar kir, bila strana me jî bêje li ber re. Em deng jî kêm bikin tiştekî. Em dixwazin çîdî bar bikin, em dixwazin binêrin. Li vira hûn dikarin Google Maps bigirîne, Google Drive, kodê xwe bar bikin, kod hene dîsa, audio, muzîka hûn dikarin bar bikin. Ya rastî bêsînor e, em ez wisa bêjim hûn ê bi xwe test bikin, biceribînin. Di her rûpelî de hûn dikarin heman tiştî bikar bînin, her tiştî bikin. Piçekî dî kêm bikim, eger bibe. Ji vê kêmtir nabe. Belê, ez pir zêde mijarê dirêj nekim, ez bawerim hûn tê gihiştin. Bi taybet ji ew nivîskar ew kesê ku nivîsê wana hûn dadibin, berhevê wana hûn dadibin,
ev pergal ji bo wana bi rastî jî yek e hûn dikarin mînak wiha nivîsê xwe bar bikin. Min rûpelek vekiriye ji bo nivîsa di jêr wî rûpelî de rûpelek ji bo çîroka, di jêr çîroka de çîrokên şer, di jêr çîrokên şer de li gel wê ya çîrokên civakî, ev çîrokên şer mînak, ev çîrokên civakî, têbîniyên romana helbest, kurtenivîs, kurtezanîn û tişt miştê wiha name, gotar bi vî rengî min arşîva xwe hemî li vira bar kiriye ji ber di kî deverê de bêjî û hûn da dibin rastî ji bo hûn da nebin. Hûn dikarin ji bo karê xwe jî bikarbênin bêguman, ne tenê ji bo wêje û huner û çandê. Karê xwe têbîniya derbarê kesa de, derbarê karkerê xwe de, derbarê karê xwe de hûn dikarin gelek tişta binivîsin, rûpela ava bikin, saz bikin, hûn hez bikin ji derve parve bikin an jî belav bikin. Mînak wiha min çîrok bi cî kiriye. Ez hez dikim li vira tiştekî dî tevlî bikim. Mînak wek gava dî ez ê vêya çawa bikim, ez ê vêya bêhnim vira. Aha bila balê bikişîne, yani ez hez dikim ku ev der balê bikişîne. Wekî wê. Tiştê wiha hûn dikarin bo xwe wekî malperekî ciwan û bede û xweşik û keşxeb bikar bînin. Ez hêvîdarim ku ev pergal karê we bibîne, bêhtir karê we sivik bike. Pêwîstiya we bi ti tiştekî dîtir namîne ya rastî. Di derbarê zarokê xwe de, derbarê malbata xwe de, derbarê şer û kar û tekoşîna xwe de her tiştekî hûn dikarin tomar bikin. Hûn dikarin belav jî bikin. Zimanê pergalê bi xwe tune ne, yanî tenê îngilîzî û wedbeqey Japonî ya tiştekî wisa bû. Lê pêwîst nake ji ber hûn bi xwe ji xwe her tiştekî xwe bi kurdî dikin. Hêvîdarim. Lê eger hûn ê bi tirkî binivîsin qet vê pergalê bi kar neyênin ji ber ku ew ê ku di vê derê de gotinekî tirkî dinivîsê pergal yekser têk diçe. Nivîsê wa jî hûn dadibin her tiştek dişewite. Ev pergal bi kêrî tirkî nayê. Ez ji niha de ji we re bêjim. Bimînin dixweşiyê de hetanî vîdyoyekî dîtir. Eger bi dilê we be tikaye bibin abone da ku hûn ji hemû vîdyoyê min ê dîtir agahdar bin û bikarbin temaşe bikin. Dema we bînê xweş, her serkeftî bin.